خودرخه سبێ ڕابە ji pişt perdê xwe derxe, tu sê biskan li ser xalên diqerxe. Ji qesrê derkeve xanim bi tenha, bi lar û lencebe bejna te terxe. Serî deynim tu pêlekê şehê min, vebin carek di ser çavên me erxe. Tu avzêran bi ser singê de berde, tu zencîran di nav zêrên dizerxe. Li ser singê bila rabit qiyamet, birîndarên du çavan bibine kerxe. Bi lêvên sor û tu serxweş keme carek, li hawîr hev bilîzin mak û berxe. Ji wan çavan ber û tîran bibarîn, du rûya qût û zêran tev dişerxe. Bihêle bêm tewafa herdû lêvan, tu destê min diber qulpa kemerxe. Ji lêvên sor tu maçek ger bidî min, li ser min pir beha û pir bi nerxe. Eger rast e Xwedê parêsî îro, tu lêvên min dibin goş û guherxe. Di dil de şahûxanî xanima min, dixwezî dil bi sojî zû xwederxe. Cegerxwînim divê rê dil birîndar, ji dîdara te wek dolab û çerxe.